Birêz Sînan Çîftyurek parlamenterê Dem Partî yê Amedê. Birêz Çîftyurek tu bi xêr hatî Rûdawê dengê min bi başî tê gelo niha? Baş e dengê we baş tê zor spas. Belê wê demê ez ê hema pirsa xwe dubare bikim. Daxuyaniyên bi taybetî yên Dewlet Bahçelî û pey de jî berdevkê AK Partiyê li hemberî Hesedê piçekî dudilî li cem xelkê çêkiriye. Ev daxuyanî dikarin bibin sedem pêvajo têkeve metirsiyê? Gelek spas dikim. Serî de derheqê pêvajo de tiştekî bêjim, pêvajoya hundir ya Bakurê Kurdistanê. Gelo ew pêvajo pêvajoya çi ye? Ne wisa? Belê. Yanê çi armanc dike? Terefê wî kî nin? Di navbera terefa de wek peymaneke fermî heye bi nivîskî. Wek em bêjin mîna Mazlum Ebdî û Ahmet Şara li ser masê rûniştine hêleke de dewleta Ereba, dewleta Sûriyê temsîl dike, hêlek jî em bên xweseriya Rojava temsîl dike. Li Bakurê Kurdistanê ew pêvajo bê nav û bê naverok e di vê hêlê de. Yanê mesela Kurd ê çareser bike an neke. Bi rastî ew mesela mesela Kurd e lê heya niha îro nav lê nekirine, serî de ew pirsgirêkeke mezin e. Ya du, ya du niha dibêjin ku bi eşkere em bên şêwirmendê Serokkomar, ew pêvajoya navê wê ne çareserkirina pêvajoyê ye. Navê wê wek em bên pêvajoya derbasbûyînê ye. Belê. Pêvajoya derbasbûyînê ya çi ye? Û berdewam dike dibêje ki çek bê berdan, terora bê Tirkiye bê teror ê bi ser keve, paşî destûra bingehî ê were rojevê, ev çax em kanin ser wek em bên reforma biskinin. Belê. Lê belê diyar e ki em bêjin paşiya Tirkiye bê teror bi ser ket, paşî belkî hikûmet bê guhartin, belkî hikûmeta tiştekî fermî nivîskî tine bêje wele em destûrê diguharin nem em tiştekî naxin navê hêla Kurdan de. Zatî bi xwe jî dibêje gerek madeyê 42 66 nê guhartin. Ê cigirê serokê MHP'ê jî wisa gotû 42 66 nê guhartin. Ê ev çax ew mesele çi ye? Mesele çareserkirina Kurd e ya hêzkirina dewleta Tirkiyê ye? Ew bi guman e. Ez di nav gel de têm. Gela cara beşdarê civînê Dem Partiyê jî bûm. Gel piştgiriyê dide vê pêvajoyê. Belê. Divê bira çek bê berdan, pêvajoyeke aştî û demokratîk bi ser keve, lê gerek mesela Kurd bê çareserkirin. Belê. Di hêla Kurda de daxwaz heye, armanc heye, wek em bêjin daxwaz û armanc dikin ki hemû partiyê Kurdan, ne tenê Dem, hemû partiyê Kurdan ki navê wan Kurdistanê jî dibêjin bira ew pêvajoya bi ser keve em piştgiriyê didin. Êkilîbatî bi du seriya di hêla dewletê de qet heta niha tu gavek tune. Nav lê nekirine. Yanê navêjin ki ew mesela vaye ya girîng balkêş jî ev e ki ez vayî dixwazim parve bikim heya niha weke bîm hevoka Kurd berde hevoka Kurdistan hevoka Kurd neketiye fermiyeta dewletê. Belê. Û naxwazin kî hevokeka Kurd têkeve fermiyeta dewletê Lê ya birêz pêvajoyê. Çîftyurek, yan li gorî li gorî banga ku Serokê PKK'ê Abdullah Ocalan kiriye, wî jî heman tişt gotiye, negotiye pirsa Kurd were çareserkirin. Tenê ji PKK'ê xwestiye çeka deyne û were entegre bibe. Yanî pêvajo ev pêvajo ye. Dem Partiyê jî bi vî rengî qebûl kiriye. Ma ne wisa ye? Niha em baş dizanin ki ez di nav gel de têm, gel em pirs dikin gel dibê ki ew mesela Kurd eger neyê çareserkirin ew pêvajo ne pêvajo ye. Belê. Rastî ev e, Dem Partî bi xwe jî divê gerek 10 cara weke mêm daxanî dan. Gerek hebûna mîletê Kurd bê qebûlkirin, gerek zimanê Kurd bibe zimanê perwerdeyî û fermî. Belê. Û di kolana de jî vay dinin zimanê. Ji bo vê niha problema mezin ev e, dewlet li hundir zêdetir heşê wê, mêjiyê wî li ser xweseriya Rojava ye. Zatî wek serî de hanîn ziman, ger em bên serokê MHP'ê, ger bedevkê AK Partiyê hanîn ziman ki gefa li hêzê Demokratîkê Sûriyê xwarin, li xweseriya Sûriyê xwarin, gotin ki rokê pêş de wek em bêjin peymana. Dehê Adarê pêk bînin. Belê. Eger mesele peymana Dehê Adarê ye, kî heta niha îro gor peymana Heştê Adarê gav nehatiye, em yek û yek wana bînin ziman, HTŞ jî di bin de bimîne, Îtîfaqa Cumhur jî di bin de bimîne. Hêla xweseriya Kurd de, xwe hêla em bên xesedê de çi destê wan hat, ji bo ku ew peymana Heştê Adarê pêk were, Dehê Adarê, gav davijin, dixwazin gav bavijin lê HTŞ û piştgiriyê wî nahêlin ke ew gave bêne avitin. Belê. Çima Tirkiye vê pirsgirêka di nava xwe de dike mesele yanî bi Sûriyê ve girê dide, bi rewşa Kurdên Sûriyê ve girê dide? Ev tiştekî rast e bi dîtina we? Ne rast e, lê metirsiya Tirkiyê mezin ev e, dibêje ki eger zaten li Kurdistana Başûr weke vê sîstemeke federal heye ya Kurdistan. Eger li Rojava zî sîstemeke em bên xweserî an federal pêk were, ew çax li li Bakurê Kurdistanê ez nikanim vî çîrokê berdewam bikim. Siwê êvarê bêjim ki Kurd, Ereb filan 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 pêkhatê mîletê Turk in. Belê mixabin komîsyon li ser vê diskiniye. Yanê ev destûr bê guhartin jî gerek hemû mîlet car di pêkhatê mîletê Turk in. Dewleta Tirkiyê dibêje ke ez nikanim êdî vê çîrokê, vê gotinê, vê bişopînim. Yek. Du dî vê heşê dewletê ser vî ye. Dibêje ke îro li Rojhilata Navîn li dinyayê. Di vê deklemê de rê didiye xweseriye federalîzma parçeyê Kurdistanê. Sibe yanî îro em bên Kurdistana Başûr ya Rojava paşiyê Rojhilat xwedî mafê xwe in weke bên xwedî statû in. Ê wê çaxê gerek li Bakur jî ez gav bavijim. Heşê wî li 30 40 salê dişin de ye. Belê. Îro deklem li ser rê dide xweseriye parçeyê Kurdistanê anku 30 40 salê dişin de yan di nav Kurda de Bîsmarqekê derkeve wana bike yek an zî deklema herem û ya cîhanê parçeyê Kurdistanê Ji bo ku bike yek sibû serxwebûna Kurdistanê li vê ditirsiye. Ev tirsa jî ne rast e. Ji banga me dewletê re gerek li hundir de gav bavije. Wê gav bêne avêtin birêz Çîftyurek wê pêvajo berev pêş biçe bi dîtina we? Pirseke gelek girîng e. Gelek gelek girîng e. Niha em baş lê binirin em çi diwinin wênê de? Mesele çi ye? Divê ya Sultanê ê ker ê Misirê dizane ki li li Kurdistana Tirkiyê Bakur li Tirkiyê mesela Kurd heye Kurd heye. Lê Tirkiyê guhê xwe girtiye, çavê xwe girtiye, devê xwe girtiye. Ne wisa. Em dihûnin ki dixwaze meselê çareser bike, nikane çareser bike. Nikaniye. Dixwaziye bişopîne, nikaniye. Dixwaziye berde, nikaniye. Yanê ev zî mata biye, şaş biye. Ji bo wê mesela Kurd e Kurdistanê em eşkere bêjin, em bêjin dayikê şehîd e ê hêla esker û polîsan hatin komîsyonê ne wisa? Belê. Dayikê Aştî jî hatin komîsyonê hêla Kurda, şehîdê Kurdan. Ji bona çi komîsyonê guh da ser wan e? Ew mesela çi bû? Ew mesela Kurd e, Kurdistanê ye. Ne wisa? Ew encamê wê bûn. Ê wê çaxê çima nav lê nakine? Dewlet nav lê nakiye. Metirsiya wî ev e, li Kurdistana Rojava ku serî dest wan keve ez Bakur nikane bêm êdî ez bêjim bê statu Kurda mesela Kurd bişopînim. Belê, belê. Gelekî spas birêz Sînan Çîftyurek, Parlamenterê dem Partî yê Amedê tu mêvanê me bû zor zor spas.